Têgeha rojê ew bi xwe biwêja rojê û vekolîneke kurt li ser biwêjeke îngilîzî ez ê ji we re bi kurdî bi kurmancî şîrove bikim bê ew biwêj tê çi wateyê. Biwêj ev e. To walk on eggshells To walk on eggshells eger em peyv peyv lê binerin ango li ser qaşil yan qalikê hêkan meşîn yek meşa li ser qaşil an qalikê hêkan. Ev ya di îngilîzî de tê bikaranîn û gelekî jî berbelav e. Em ê hinekî li ser wê rawestin binerin bê kî li ku çi dibêje. Wateya wê, mirov vê biwêjê di van rewşan de dibêje gava ku divê bi baldarî û hesasiyeteke zêde bi kes an rewşekê re bide û bistîne ji ber ku ew zû hêrs dibe ew kes heye. Yanî Gava ku gelekî zêde baldar be ku kesekî hêrs û tore neke. Her wiha mirov baldar û hesas be bi danûstendinên bi meseleyên hesas re. Ev jî di vê rewşê jî tê bikaranîn û wek min got di îngilîzî de gelekî belav e. I don't want anyone walking on eggshells around me. I don't want anyone walking on eggshells around me. Di kurmancî de gelo heye? Erê lê baldar bin. Wateya wê cuda ye. Di kurmancî de tenê Ne qaşilên hêka lê hêk bi xwe ne. Yanî mirov li ser ne li ser qaşilê hêkan lê li ser hêkan dimeşe. Û wate jî hinekî cuda ye. Niha em ê behsa wateyê jî bikin lê beriya ku em behsa wateyê bikin ez dixwazim li ser vê meseleyê wisa rawestim. Mesela bi kurmancî em dibêjin bilezîne ma qey tu li ser hêkan dimeşî. Filan kes qûngiran e Tu yê bibêjî qey li ser hêkan dimeşe. Ev tê wê wateyê ku gelekî giran e. Zû kara karê xwe nake. Yanî wisa hêdî hêdî dimeşe. Hêdî hêdî tev tev digere. Hêdî hêdî hereket dike. Pirsa rojê îca gelo hûn li herêma xwe ji bo walk on eggshells çi dibêjin? Yanî li ji bo têgeha îngilîzî di wateya têgeha îngilîzî ya biwêja îngilîzî de biwêjek li cem we heye? Li cem we her wiha meşa li ser hêkan heye tune. Di şîroveyan de bersivê bidin, navê herêma xwe û navê eşîra xwe jî hûn bixwazin binivîsin. Spas ji we re.